Li Midyata Mêrdînê xelat dan sê xwendekarên keç ku herî zêde kitêb xwendin. Kitêbxaneya Gel a Altunkayê ya Midyatê di çarçoveya 61mîn hefteya kitêbxaneyan de xelat da xwendekaran. Xwendekar û malbatên wan gelek kêfxweş bûn. Armanc ew e ku xwendekar zêdetir kitêban bixwînin. Xelat dan sê xwendekarên keç ku herî zêde kitêb xwendin. Xwendekar û malbatê wan gelek kêfxweş bûn. Li Midyada Mêrdînê Kitabxaneya Gel a Altunkayayê di çarçoveya 61mîn hefteya kitêbxaneyan de xelat dan xwendekarên ku herî zêde kitêb xwendin. Di kategoriya mezinan de Emîne Akanê di nav salekê de 175 kitêb xwendin û bû yekemîn. Di kategoriya ciwanan de Yağmur Çîçekê di nav salekê de 131 kitêb xwendin û bû yekemîn. Di kategoriya zarokan de jî xwendekara dibistana Gazî Paşayê Melek Arikê di nav salekê de 156 kitêb xwendin û bû yekemîn. Kitap okumak güzel bir şey. Ödül aldığım için çok mutluyum. Midûra Kitûbxaneyê Dilşa Akanê bal kişand ser girîngiya xwendina pirtûkan. Îro zarok ev salek in feqîra dixwînin ê ji bo ku ev xwendin kirin û li qas kitab xwendin divê em hewa ödüllendirmişkê. Me jî me got deqena ev însan çi qat însanekî ödüllendirmişkê û li qasî çêtir di wê rê de dibû rê çêtir kitaba dixwînê. Malbatên xwendekaran jî kêfxweş bûn ku xelat dan zarokê wan. Înşallah bi xêr û silamet aqûbet serê hemû kesî bê. Zarokçikan zehf kîtaba dixwest dikê. Kêfa jêr tê hê çûçik bû risîman mêzan çê dikir. 156 xwendî maşallah çok şükür. Yanî kêfa me hat û dil danê mala we ava. Armanc ew e ku xwendekar zêdetir kitêban bixwînin.